زمانی کوردی و کێشەیەن پەیدا دەبن ji ber nebûna zimanekî Kurdî standard û du elfebeyên aramî û latînî û ji ber pêşketin û livandina Kurdan li ser asta navxweyî û navdewletî bûye mijareke pêwîst li gorî pispor û şirovekaran. Li bajarê Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê û li ser vexwestina Yekîtiya Xwendekarên Zankoya Kurdistanê semînarek li jêr navnîşana standardkirina zimanê Kurdî ji aliyê Xalid Cemîl Mihemed pispor di zimanê Kurdî de û Diktor Nerîman Xoşnav serokê beşê zimanê Kurdî di Zankoya Salaheddîn de hat li darxistin. Di semînarê de nerînên cuda di derbarê çawaniya yekkirin û standardkirina zimanê Kurdî peyda bûn. Li gorî nerîna Diktor Nerîman ku zimanekî Kurdî standard li Herêma Kurdistanê hatiye peyda kirin û tenê divê biryareke siyasî bê standin ku yek şêwezar destnîşan bibe û weke zimanê Kurdî standard bê pejrandin. Pêwîst me ziman bi yek zimanê bo eger em du zimane her berdewamî bablan kirman ser û lewlam kirman zîna û rast lemla li dwar roja Kurd parça tuşî parçebûn dibe. Yani bi desta xwe man wa dikin parça bê. Ama pêwîstî bes heye biryarê siyasî heye. Biryarê siyasî bi dest çê heye gewretên destsalat li herêm. Gewretên destsalat li herêmî ji serokatî herêm pêwîst e ya biryarek derke yasayek derke ke bablan yek şêwa standard bekar înce kirman ser û biyan kirman zîna. Nebûna zimanekî Kurdî standard bandora xwe ya nerênî li hemû babetan dike nexasim warê ragihandinê ku her yek bi zaraf û elfebeya xwe ala ragihandinê bikartîne û hebûna zimanekî Kurdî standard wê wan kêşeyan çareser bike. اگر زمانك ستاندارد هبه او زمان و ازی به پابند بم کو از بوی زمانی بنویسینم نوچان ساز بکم پی بخوینم پی بنویسینم دوان او پارچه دنجیه هرمن ین پارچه دنجیه کردستانی او جی و وی زمانی بکار بینن برووا جیه و نرینه خالد جمیل دبینه کو یکبونا زمانی کردی گلکی آلوزه و گاوا سرکه دوی نیزیکرنا زاراوان پیگ بی و دانوستاندنکه پسپوری لسر فرهنگان هر وها اطلسک جبو جیوگرافیکا زاراوین کردی بیساز کرن. پێویستە کو ئەم کار بکەن لەسەر نزیکبوونێت ناوبەرەوان شێوەزاراندا بێ ئارمانجا کو ئەم بگهێژن وی زمانی کوردی یە کو ئەم ناوێ دکەن زمانی ستاندارد یان زمانی یەکگرتی یان زمانی دوگشتی بەلابێت ناوچەیان کوردی. Li Başûrê Kurdistanê gelek zanko hatine vekirin û li parçeyên din jî hewla pêşketin û vekirina dezgehên xizmeta zanist û zimanê Kurdî tê kirin. Xwendekarekî sala çaran di beşê aborî de pêwîstiya xwe bi axaftina zaravên din yên Kurdî dide diyar kirin. Min Kurdî Başûrê zaravê soranî bekarhêne û pêwîst dike bo min ke zaravên kirmancî û zimanekayên tiriş zaravekayên tiriş fêr bekarhêne. Li gor şirovekar û pisporan tevî giringiya yekbûna zimanê Kurdî di xizmeta gotara Kurdî li ser asta navxweyî û navdewletî de pejrandina yek elfebeyê û berhevkirina zimanekî Kurdî standard biryareke siyasî li hevkirî pêwîst e û ew yek jî tê paşxistin ji ber nebûna yek lêvegera siyasî Kurdî li ser asta her çar parçeyên Kurdistanê. Hozan Dêrşewî, Bername Ark.